ev bahabûna got çê bûye bahabûna dolar bilind dibe îro tesîr li ser millet tê kirin rastî a herî êşê dikişîne îro jin e. Ji ber ku jin îro danûstandin têkilî kirîn li sûkê hat anîna mewada ku îro bikartîne îro jin e. Xwarin jin tîne jin çê dike tesîra xwe bi taybet li jinê dike. Ji ber wêne jî rastî yanî bahabûna mazotê îro tesîra xwe gelekî kir. Tinekî jî kêm jî mada mazotê kêm e û bihayê jî yanî ew jî tesîra xwe yanî hege mazot biha be sed tişt mazotê bi girêdayî hene. Îro tesîra seyara û servîsa ku em dirin sûka em tên yanî ew jî biha bû ew jî tesîreke baş dike yanî di milê jin û çûn û hatina jinê de îro em ban dikin hikûmeta Şamê demkî ku îro li ser ve esara û ser bihabûnê bilimbûna mazotê bi taybet yanî mada petrolê bi taybet mazot benzîn gerek evaya hinkî ji bo rewşa millet ve çava bê derbaskirin millet êşikê baş dikişîne bi rastî herî êşê dikişîne ji xwe di malê dijin e hege pere tune wê çawa ew ji navê îdarayê malê çawa bike wê çavê malê bi rêvê bibe. Ev giş tesîra xwe heye ji ber wêne jî kê bengawaziya me ji bo hikûmeta Şamê demkî gerek li ser esarê mazotê petrolê benzînê bê sekinandin.